گروپên çekdariyên li Efrînê dimînin di karê terorkirin û lêdan û eşkencekirina sivîlan de berdewam in. û ji destpêka derbasbûna Efrînê bi bihaneyên cuda cuda binpêkirinan derheqê sivîlan de pêktînin. Yekem binpêkirin di 12 meha Adarê de bû, ku welatiyê gundê Çeqaloyê Şiyê Mehremxoca ji aliyê grûpên çekdar ve hate binçavkirin. û piştî hefteyekê ji malbata wî re gotin ku Mehrem li nexweşxaneyeke Kilsê jiyana xwe ji dest daye. Yek ji malbata Mehremxoca ji arkêra daxuya kirin ku bi tenê çekdaran nûçeya jiyan ji destdanê ji wan re anîn û nexwestin termê wî radestî malbatê bikin û ji wan re gotûbûn li navçeya şera bi xakê hatiye spartin. Her di meha Adarê de welatiyê gundê Hesendêra yê navçeya şera Seydo Şêxo ji ber ku nexwest otobêla xwe bide çekdaran hata gulabaran kirin. Di heştê meha Nîsanê grûpa Cebel Şamiyê welatiyê kêm endam Neşet Silêman li ser rêbenda gundê Huseyê Mabata teror kirin. Li gor jêderên Xwecihî ku bi tenê ji ber ku Neşet Silêman li ser rêbenda gund nerawestiya grûpa Elşamiyê gulle berdan û ew teror kirin. Di heftê meha Gulanê endamê asayişa PYD Hennan Nasan li zîndana Seraya ya navenda bajêr dibin eşkencê de hate teror kirin ku Hennan Nasan 31 salî bû û bavê du zarokan e. Di bîstî meha Gulanê grûpa El Hemza ya Abu Mansur el Heyanê li gundê Kûsa yê meydana ya navçeya Raco Miqdad Mustafa Esmaîl li pêş çavên hevjîn û zarokên wî dana bin lêdanê. û sedema lêdanê û li gor Hesen Reşîd ku ew jî ji gundê Kûsa ye ji arkêra ragihand dema Miqdad Esmaîl ji bajarê Efrînê vedigerî pelika rêdanê ji wî xwestin û tevî pelika rêdanê ji Turkan durust kiribû lê ew grûp pê pabend nebûn û li gundê Kûsa û Penêraka li wî dan. Di 22 meha Gulanê grûpên çekdar êrîş birin ser mala Mustafa Abdo Şehîn li Taxa Zîdiyê û dema hewl da beravaniya xwe bike ji aliyê grûpên çekdar ve hate teror kirin. Mustafa Abdo Şehîn xelkê gundê Gûbekê yê Mobatê ye û mamoste bû û karê bazirganî jî dikir. Di meha şeşan an ku Hezîranê grûpên çekdar karê terorkirina welatiyan berfirehtir kirin û hin welatî di karvedanên nediyar de hatin teror kirin wek Welîd Elawî ku li ser rêya Basûtê di heftê meha şeşan kuştî hatibû dîtin. Welîd Elawî di dibistana Fêsal Qadûr de kar dikir. Her wiha karê ajûkariyê jî dikir. عندي رسالة كمان بوجهها لإخواني بالجيش الحر. Di heman rojê de Ehmed Misto fermandarê Cebel Şamiyê li navçeya Bilbilê hate terorkirin û sedema terorkirinê û li gor jêderên Xwecihî ku wê bi karê eşkerekirina binpêkirinên çekdaran û pêşkêşî berpirsên Turkan kiriba ku Ehmed Misto li cem xelkê Efrînê bi prensîp û rewişta xwe navdar bû. لازم تعرفوا ان الشعب ما له ذنب، الشعب هذا انظلم كثير، بتمنى تكونوا هون لإله. Di 12 meha Hezîranê cigirê serokê Encûmena Xwecihî ya navçeya Şî û endamê Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye Ehmed Şêxo ji ber lêdan û eşkenceyê di zîndana grûpa Mihemed Casim Ebu Emşe li Şiyê şehîd bû. û tevî grûpa Emşe dan bi terorkirina Şêxo nekirin lê birayê wî Mustafa Şêxo ji arkêra tekez kir ku Ehmed Şêxo ji ber lêdan û eşkenceyê jiyana xwe ji dest daye. Di 14 meha Hezîranê grûpa Ferhan Egêdî ya ser bi Sultan Murad ve li gundê Xelîlanka yê Bilbilê welatiyê bi navê Mihemed İbrahîm dema ku ji karê xwe ji bajarê Efrînê vedigerî li ser rêbada gund binçav kirin û piştî wê bi rojekê serbest hate berdan. Lê ji ber lêdan û eşkenceya bihêz Mihemed İbrahîm ji bo nexweşxaneya Tirkî hate veguhstin ji ber ku nexweşxaneyên Efrînê nikarîn pêşwazî li rewşa wî bikin. Her wiha hin welatî dema pereyên ku li ser wan têne sepandin û nikarin dabîn bikin rastî eşkenceyê tên. Di hefteyê meha şeşan grûpa Elşerqî Ehmed Sêdo ji Taxa Zîdiyê revandin û ji malbata wî 4000 dolarên Amerîkî xwestin. Lê ji ber ku malbata wî nikarîn wan pereyan dabîn bikin, grûpa Elşerqî daxistin 1000 dolarî û tevî malbata Sêdo 1000 dolar dana wan çekdaran ew rastî li danê hat. Beriya demekî jî grûpa Sultan Murad welatiyê bi navê Mustafa Mahmûd Derwî ji gundê Qermîtliq dana bin lêdanê ji ber ku nikarî 15000 dolarên Amerîkî ji wan re wek fidye li hember serbestberdana xwe dabîn bike. û ji ber wê lêdanê rastî pûçbûnê an ku şelelê hat. û di bîstî meha şeşan grûpên çekdar êrişek birin ser mala welatiyê Ereb Semî Elqoç û dema dixwaz beravaniya xwe bike hate terorkirin û birayê wî jî birîndar bû. û ji bo şermezarkirina wan kiryaran xwepişandanek li navenda bajarê Efrînê derket. Bi dehan rewşên wiha hatine tûmarkirin û beşek ji malbatan xwestin ku behsa wan li ser ragihandinê neyê kirin ji ber ku matirsiyek ji wan grûpan heye. û tevî berbelavbûna û eşkerebûna karê wan çekdaran li Efrînê lê taniha hikûmeta Tirkî wek dewleteke dagîrker ji Efrînê re tu hewlên reşt ji bo dayîna sînûrekê ji wan kiryaran re nekiriye.